xweş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Ez bi hêvî me hûn baş bin. Îro em ê dest bi pirtûka şeşa bikin, berdewam bikin. Beşê çara me ji xwe me waneya xwe yekê bi dawî kiribû, em ê îro dest bi waneya xwe di dua bikin. Waneya me yê duyem bi navê guhertinên gometrî ne. Ji xwe guhertinên gometrî sê xalên wê bingehîn hene, vajîkirin, kişandin, zîvirandin. Bala xwe bidinê hevalno, li vê derê li teşeya li jêr de sêgoşeya me yê rengîn li gelek rewşan xwe diguhêre. Bala xwe bidinê derbekê vajîkirinê ya din kişandinê û zîvirandinê. Ji van guhertina re em dibêjin guhertinên gometrî. Li vê derê sêgoşeya me ABC. Hatiye vajîkirin bi aliyekî din ey dabir wêneya wê bi aliyê vajîkirinê çêbûye ey dabir bî dabir sî dabir. Vajîkirin. Ji xwe ev jî wê sêgoşeya me ey bî sî hatî kişandin bi aliyekî di bûye wêneya wê çêbûye ey dabir bî dabir sî dabir ji navê vênar em dibêjin kişandin. Li vê derê jî dîsa jî sêgoşeya me A, B, C hatî zîvirandin. Li vê de xala A mayî li şûna xwe, B hatî B dabir wêneya wê çêbûye û C bûyî C dabir wêneya wê çêbûye. Navê vê guhertinê re jî em dibêjin zîvirandin. Ana em ê dest bi vajîkirinê bikin. Em bêjin vajîkirin. Vajîkirin. A yekê em bêjin wêneya xalekê a yekê wêneya xalekê li gorî vajîkirinê. Bala xwe bidinê wêneya xalekê li gorî vajîkirinê. Destpêkê ez ê çi bikim? Ez ê tewreya X, Y xêz bikim. Tewreya X, Y. Li dervey tewreyê ez xalekê nîşan dikim. Ew xala min bi navê A ye. Tîkekê ji xala A ez digihîne, dadixînim li ser tewreya XY ku wê qut bike di xala N de. Wê qut bike di xala N de. Heman dirêjahiyê ez derveyî tewreya xwe derdikevim. Heman dirêjahiyê. Li vê derê çi bi dest min dikevê? Xaleke din bi dest min dikevê, xala A dabir. Ma ne xwe wek têbînî ez karim bêjim li vê derê çi ye? Me got ev her du ev her du tîk yeksan in. Ev her du perçerastek yeksan in. Li vê de wek têbînî ez digihêjim inu em dibêjin wêneya her xalekê li ser XYê Li gorî vajîkirinê heman xal e. Em binivîsin vêna, em bêjin encam. Wêneya her xalekê li ser X Yê li gorî vajî kirinê çi ye? Heman xal e. Heman xal e. Giana ez bêm xala me nîşan bikim li ser tewreyê bi xwe. Li ser tewreyê bi xwe ez xala me nîşan bikim. Wêneya wê wê çi bê? Wê me dabir bê. Ge ez bêjim ev xala me ye, ez dixwazim wêneya wêna bibînim, ez ê me dabir wêneya wê heman xal e. Li vê derê em dubare bikin, me got, Vajîkirin yek jê em dibêjin wêneya xalekê li gorî vajîkirinê. Li gorî. Vê xêzkirina gime çêkir, em dibînin ino wêneya her xalekê li ser x, y di vajîkirinê de li gorî vajîkirinê heman xal e. Em herin a din, em dibêjin wêneya perçarastekekê li gorî vajîkirinê. A din, a di dua wêneya. Parçe, parçe rastekekê li gorî vajî kirinê. Li gorî vajî kirinê. Dîsa jî ez bêm tewreya xwe x, y xêz bikim. Bê tewreya x, y xêz bikim. Ev x, y. Derveyî tewreyê ez du xalan nîşan dikim. Ev xalek e û ev jî xalek e. Li vê de ez bêjim xala A ye û li vê de jî xala B ye. A, B. Waneya, wêneya her xalekê ez ê bibînim. Wêneya her xalekê ez ê bibînim. Me got wêneya her xalekê heman xal e. Ez bêjim ev A dabir û ev B dabir. Li vê de ez bêm her du xalan bigihînim hev. Em ê binerin bê çi li cem me pêk tê. Xala A û B bigihînim hev û xala A dabir B dabir jî bigihînim hev. Em dibînin ku A B yeksanî dirêjahiya wê yeksanî dirêjahiya A dabir B dabir e. Em vêna binivîsin. Perçerasteka AB yeksanî dirêjahiya wê AB yeksanî dirêjahiya A dabir B dabir e. Li gorî vajîkirinê me dîtin û ev her du perçerastek yeksan in. Em ê ana herin xala me siya. Xala siya çi dibêjê? Dibê li gorî vajîkirinê wêneya teşeyeke gometrî. A me siya li gorî vajîkirinê wêneya Teşeyeke gometrî. Dîsa jî ez bêm dewreya xwe x, y xêz bikim. Ev X û ev Y. Li vê derê teşeyek li ba min heye bi vî awayî ez bêm teşe li xalan parve bikim. Wêneya her xalekê jî ez ê xêz bikim. Me got, Tewreya XY li ba me heye, teşeyek jî bi vî awayî heye. Me teşeya xwe li xalê xwe parve kir. Wêneya her xalekê jî me nîşan kir, me xêz kir. Li vê derê teşeyek din ji me re pêk hat. Teşeyek din ji me re pêk hat. Li vê derê em çi dibêjin? Em dibêjin teşe û wêneya xwe li gorî vajîkirinê yeksan in. Em vêna binivîsin. Wek têbînîkê em dibînin, em dibêjin teşe û wêne wêneya xwe li gorî Vajîkirinê çi nin? Me got yeksan in. Yeksanî ne. Bala xwe bidine çilo bûn yeksanî, ev teşe bû yeksanî vê teşeyê. Em berdewam bikin xwendekarên me hêja û delal, ji xwe xala bingehîn a yekê me bi dawî kir va jî kirin ana me dest kişandinê bikin. Xala me yî duyemîn em bêjin kişandin. Eger ana li cem me trembêlek heye û trembêlek din wê dikişînê li ser riyekê rast. Li vê derê ev trembêl vê trembêla din dikişînê li ser kwê derê li ser riyekê rast. Ji xwe wateya kişandinê ev e. Got wê dikişînê teşeyek teşeyeke din dikişînê li ser riyekê rast. Em bêjin a wê yekê kişandina teşeyekê. Kişandina teşeyekê. Li vê de li ba min masiyek heye. Masiyê xwe. Masiyek li ba me heye û li vê derê jî masiyek din heye. Ev masî hat ev masiyê din kişand li vê derê ev bû kişandina teşeyekê. Taban bi riyekê rast. Xala me di dua kişandina di hundirê tora koordînatê de. Ana li vê derê Çilba me heye gi me got teşeya stêrkekê, teşeya stêrkekê, li vir stêrikek li ba me heye, kişandina stêrika din ku em bêjin du menan ji çepê ber bi rastê ve diçe. Ev jî steyrika din e. Teşeya stêrkekê, kişandina stêrka din du menan ber bi rast ve diçe. Menek di du. Li vê derê ku em bêjin gogek li ba me heye, goga piyan, kişandina wêna goga din ku em bêjin çar menan ber bi çep ve. Yek, du, sê û ev çar. Goga din. Nexwest dubare bikim, kişandina di hundirê tora koordînatê de em bêjin stêrkek, stêrkek, teşeya stêrkekê kişandina stêrka din du menan ber bi rast ve, li vê derê jî goga piyan kişandina wêna bi goga din re çar menan ber bi çep ve em dikişînin. Ana em ê dest a sisiya bikin, xala me sisiya dibê kişandina pirgoşeyekê li ser tora koordînatê. Ge ez hatim li vê derê min xalek nîşan kir. Bera xala min tîpa A ez nîşan dikim. Û li vê derê jî min xala B nîşan kir. Û li vir jî xala C min nîşan kir. Ji bo ku kişandina kişandina xala A, B, C ji xwe sêgoşeyek ji mir pêk tê. Sêgoşeyek ji mir pêk hat. Li vê derê sêgoşeyek ji mir pêk hat. Ez sê mennan Ber bi jêr ve dadikevim ji bo ez wêneya xala A bibînim. Yek, du, sê. Wêneya xala A, me got ey dabire. Me got wêneya xala B sê me nan ber bi jêr ve û wêneya xala C dabir a C jî C dabire sê me nan ber bi jêr ve. Em va xalan jî bigihînin hev. Dîsa jî sêgoşeyek ji mer pêk hat, mane xwe. Teşe wêneya xwe di hundirê tora koordînatê de yeksan e. Teşe û wêneya xwe di hundirê koordînatê de em bêjin yeksan wek têbînî. Teşe û wêneya xwe. Li gorî vajîkirinê, li gorî kişandinê biborin. Kişandinê yeksan e. Em ana gihan xala me Asya zîvrandin. Asya. Zêvrandin. Ji xwe zêvrandin çi ye? Dibê go teşeyek li ba min hebe, navenda wêna O bê û goşeya wêna li gorî goşeyeke diyarkirî xala A tê nîşankirin, em di navbera wa de digihînin hevdu, zêvrandina xwe çêdikin. Wek mînak ana li vê derê çi li ba min heye? Ev navenda O ye. Xala A dibê teşeya ku navenda wêna O bê û goşeya wêna 60 pile bê. Em ê ka bijimêrin 60 pile. 10, 20, 30, 40, 50 ev 60 e. Ji xwe li vê derê wêneya xala A hat nîşankirin A dabir. Em bigihînin hev. Em bêjin ev 60 pile ye. Li vê derê zîvirandina xala A, A dabir e. A yekê jê em dibêjin zîvirandin li gorî zîvirandinê xêzkirina teşeyekê. Li gorî zîvirandinê xêzkirina teşeyekê. Teşeyek li ba me heye ki navenda wêna O bê û goşeya wêna 90 pile bê. Ji xwe teşeya min guldan ki navenda wêna O ye. Li vê de navenda O ye. Goşeya wêna 90 pileyî mane xwe tî ki. Goşeya wê 90 pileyî em dibêjin tî ki. Li vê derê jî giha guldanek din. Ew guldank hat zîvirandin bi goşeya çi? Bi goşeya 90 pile. 90 pile. Ana li gorî zîvirandinê xêzkirina wêneyeke pirgoşe. Ameyî di dua li gorî zîvirandinê xêzkirina wêneyeke pirgoşe. Em li vê derê xêz bikin. Dîsa jî dibê navend O ye û bi goşeya 90 pile hatiye nîşankirin. Ev li vê derê em bêjin xala B, ev B dabir. Zîvrandina wêna C, C dabir. Ev jî A, ev jî A dabir. Bala xwe bidinê çawa bi goşeyeke tîk hatî zîvrandin. 90 pile û ev jî zîvrandina C û C dabir e û ev jî Zîvrandina wêneya E dabir. Heya vê derê waneya me bi dawî dibe xwendekarên me hêja û delal. Ez bi hêvî me hûn bimînin di kêf û xweşiyê de û ji xwe em gihan hîndariyê, em bi hêvî ne hûn hîndariya xwe li malê çareser bikin. Dema we xweş be.